Selat û silavên xwe rasterast dişînim ji Rewda Mutahhir, Padîşahê Medîneya Minewir re. Selat û silavên xwe jî ji we re jî dişînim temaşevanên TRT Kurdiyê. Ew kesên ku li ber radyoya Kurdî li me godarî dikin û bi xêr hatin ser çavê min û ser serê min re hatine bernameya dema fitarê. Îro roja hevdeyan e, 17 roje ku em rojê digirin. Ew kesên ku vê rojiya 17 rojê xwe bi nav xêr û hesenatê di nav bereketê de di nav îbadetê de derbas kirine şikir ji Xwedê xweziya bi wan ew kesên ku di nav van 17 roja de jî wisa derbas kirine bêguman 13 rojê di jî hêja maye. Bêguman di nav vê heyatê de, di nav vê jiyanê de, ev vê tevger û vê hereketiyê de em gelek tiştan texîr dikin, em gelek tiştan paş de dibin ya jî em gelek tiştan derengî dixînin. Lê ez karim ji we re bêjim ku tiştek heye ez wan hemî dema ku tiştek dibe em yekser pêşî em wî texîr dikin, wî derengî dixilin. Çi ye ew? Ew jî nimêja me ye. Nimêj heqeten îbadetekî muhîm e. Stûna İslamiyetê, stûna mümînekî ye. Hewqas muhîm e. Pênc wext em mêj dikin lê zafî caran em texîr dikin. Cana xeberdana diya min dikeve bîra min. Diya min ji min re dibêje ku kurê min xêra behrê li kurê, xêra nuqteyekî damleyeke avê ka li ku derê. Heke tu mêja xwe tu dereng bikî ew ê wisa bibe. Do dîsa eynî wisa tiştek hate serê min, gotina diya min hate bîra min. Nav vê hereketiyê, nav vê em bêjin çêkirina bernamê û mêvan û filan bêvan vir de wir de bêguman ez jî biçek endik mabû ji mêja esir re bi xwe bi zorê xwe gandê gotina diyam dîsa kete bîra min. Rojekê dîsa wisa gencek heye. Diçe mektebê, diçe üniversite, diçe zanîngehê, diçe yurdê, ders dixebite tabî nava hevala da filan bêvan dema wî diçe. Tam serê xwe radike saetê dinêre du deqe maye ji mêja îşeyê re. Mêja mexreb çû ha çû. Gotina diya wî jî dikeve bîra wî. Diya wî jî her tim bi wî kurkê re dixeyîdiye. Gotiye kurê min mêja xwe di wextê xwe de te bike. Di wextê xwe de bike ku qenet xêra xêra nimêjê zêdetir tu jê feyde bigirî. Dîsa eynî wisa radibe hema bi lez û bez mêja xwe dike, diçe de mêja xwe mêja xwe dike, karê xwe dike, wê şevê xewnekî dibîne ew kurik. Roja hişr û mahşerê ye, roja qiyametê ye, roja mîzanê ye, her kes di nav wê meydaneke wisa mezin e ku her kes di nav wê meydanê de ye. Ew kurik li xwe dinêre ew jî di nav wê meydanê bi xwe de ye. Hene kesên ku wan radikin însanê wisa reş radikin wan wan dibin dereka dinê henekî din radikin derek dibin dereka dinê ew jî li benda hesabgirtina xwe ye. Tam di wê wextê de difikire dibêje ez mêja xwe dikim, ez başiyê dikim, ez her wiha tiştên ku riya İslamiyetê dane ez wan dikim herhalde ew ê min jî têxin cinetê û hesaba vê yekê dike. Tam di wisa difikire Dehebê wisa cilê wan reş milî wî digirin û wisa hî wî li hewayê dibe û wî dibin. Dora xwe lê dinêre milî wî rastê wê çepê jî wisa weka siyê wisa reş in. İnsan reş radikine wî dibin cehnimê. Wisa nekin, ha wisa nekin, şaşiye, xeletiye filan bêvan e. Kî guh dide wê hişr û mehşerê de tên wisa çaleka mezin heye Lê dinêre ku agir tê de ye, cehnime ye ew der. Ew ê wî bavêjinê, dibêje heyra wisa neke şaşî ye filaha wisa teq wî davêjinê. Tam dikeve wisa berê xwar dibe yek destî wî digire. Serê xwe radike lê dinêre yekî wisa cilî wî spî ye, rûyî wisa spî ye. Pê re dixeyde. Tu li ku derê bû jî dibêje. Wî gencî ji wî nê extiyar re dibêje. Tu li ku derê bû ez li benda te bûm. Tu son deqê te xwe gande min. Tu kî dibêje wî derdixe welhasir. Dibêje tu kî ya tu xwe son deqê de tu gihîştî min. Dibêje ez nimêjê te me. Dibêje tê bîra te di heyatê de di dinyayê de te jî son deqê de deqeya dawî de te xwe digande min. Min jî di deqe dawî de xwe gande te. Loma îbadetê me, nimêjên me heqete muhîm in. Divê di wextê xwe de, di dewra xwe de, di zemanê xwe de were kirinê. Wek vê Remezana me, wek vê meha ku em tê de ne, wek îro. Tiştê îro divê meriv îro bike. Îro em ê behsa îbadet, îro em ê behsa xêran, îro em ê behsa aîle û seadeta malbatê di dema pêxemberê me de, di dema Em bêjin esra seadetê de di Qurana pîroz de çawa hatiye gotinê. Her wiha em ê behsa edaletê bikin, edaleta Hezretî Ömer jî em ê bikin. Behsa sebir û şukrê bikin. Du stûnên girîng. Li gel Seyda. û mele û muderrisekî hêja ku ew bi xwe ji malbateka alim û seydeyan e. Mele Ebdulvasî Yas îro li gel min e. Em ê sohbeteka xweş, muhebeteka germ bi hevdu re bikin. Heke hûn jî tevlî muhebeta me bin ez ê gelekî kêfxweş bim. Kerem kin dema fitarê dest pê kir.